partimizin demokratik mücadele programının Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê siyaset gur dibe, çalakî û tevgerên partiyên siyasî jî zêde dibin. Partiya Demokratîk a Gelen HDP di heftê Tirmehê de qonaxa duyema hevdîtinên demokrasiyê li Parlamentoya Tirkiye bi daxuyaniya parlamenter û hevserokê HDP Mîtat Sancar da bû dest pê kirin. Hûrgiliyên bernameyê jî diyar bûn. HDP di çarçoveya sernavên wek gel, bîr û bawerî, edalet, kar, ciwanî û ekolojiyê de dilbajarên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê yên wekî Diyarbekir, Stenbol, Ankara, İzmir, Hatay û Rihayê di çalakiyên bo demokrasiyê li derbixe. Cara peşîşê me em Edirne û Cölemeriyê me dest pê kirime em hatibin Ankara. Em niha jî li Ankara dest pê dikin li her derê Türkiye'de ve bernameyê xwe bimeşînin. Bername me li her derê de sazî û dezgehên sivîl toplûmên tevahî ya bîr û bawerî yani muhalefetên tevahî Kurd û Türkiye ve tevlî bibin. Ya esas jî bername me esas jî li çardê Tirmehê li hepsa li Amedê li hepsa Ulucanlar ve dest pê bike. Ji ber ku hûn jî zanin her du derê bûne sembolê îşkenceyê Jaliyê kidin ve heftiya bê di hin çalakiyên meşê ji bo tekoşna mafên jinan pêk werin û di hevdehê Tirmehê de jî bi duruşma baweyek demokratîk çareseriya Pirsa Kurd del Diyarbekirê HDP bi gel re bêbalhev. Parlamenterê HDP Dîlokê Mahmud Torûr jî dibêje armanca wan çalakiyan ew ku bi avakirina qedeke siyaseta demokratîk hemû aliyên civakê bînin balhev. Dediğim gibi demokrasi temelinde em bi qonaxa duyem a çalakiyan dixwazin bi gel bîr û bawerî karker û muxalefeta civakî ra çalakiyan pêk bînin kêşên wan gotar bikin û em binêrin bêka em bi hev re dikarin çawa qadeke demokratîk ava bikin qada siyaseta demokratîk hatiye tunekirin û di pratikê de şertên derbeyê hene diwarê demokrasî û edaletê de kêşeyên ciddî hene wê di bi desthilatê re nemimkun ev bên çareser kirin. HDP didbîstê Tirmeh de beşdariya rewşenbîr û kesên biryarnamên hekma yasayên deşker hatine avêtin dê Lanqerê hevdîtina demokrasî û edaletê 26 Tirmehê li İzmîrê bi duruşman bo demokrasiyê tên balhev di çalakiyekê li derbixe. Her wiha HDP di 15 Hezîranê de ji Edirne û Colemergê berban qirêve meşek bo demokrasiyê pêkanî bû û 20 Hezîranê bi dawî bûbû. Saîd Özmen, Kurdistan 24, Ankara.